Efrîn hat û xulme xweş e, herî sor û xal û xweş e, derim derim sewda sewda zemzem e û gelek awaz û stranên din ku bêhna çiyayê Hawarê ji wan tên li pişt xwe hiştine û nav û pencemora xwe li ser qurmên darên zeytûnan neqişandine. Hunermend Ednan Mûsa ango Ednan Dilbirîn weke dihat naskirin, yek ji hunermendên navdar yê Rojavayê Kurdistanê ye. Sala 1956 an li gundê Dêrsiwan yê gundewarê Efrînê ji dayik bûye. Ji destpêka jiyana xwe ve ango di ciwaniya xwe de hezkirina Dilbirîn ji hunerê re diyar kir û dest bi stran û awazê kir ku piraniya stranên wî ji destnivîsa wî bi xwe ne jî, herwiha ji awazên wî ne. Di stran û awazên Ednan Dilbirîn de hezkirina welat, evînî, dabûnerîtin civakî, sitemkariya li ser Kurdan û cejnên netewî yên Kurdî bang dikin. Di straneke xwe de ya bi navê Efrîn hat, Dilbirîn li ser yara xwe û Efrînê dibêje ez bilbil im, dilbirîn im. Hunermend Ednan Dilbirîn di gotin û stranên xwe de sitemkariya dagîrker û desthilatdarên li ser Kurdan tîne ziman, herwiha êş û azar û rewşa girtiyên Kurd di girtîgehan de nexasim di stranên çi hikimdar e û zîndana kor anîne ziman. Ji stranên hunermend Ednan Dilbirîn, Zeynebê, Eyşana Elî, Efrîn Hat, Sewda, Her Bijî Diyarbekir, Ax û Axîn, Lê Qederê, Înan Nakim, Gul Firoş û gelek stranên din jî û xwedî heşt berheman e. Hunermend Ednan Mûsa leşkeriya xwe ya neçar ya rejîma Sûriyê li bajarê Qamişlo pêk anî û di dema leşkeriyê de nûçeya koçbarkirina dayika xwe bihîst ku wê yekê bandoreke mezin li ser jiyana wî kir û êdî navê xwe kir Dilbirîn û bi Ednan Dilbirîn hat naskirin. Şeva çarê mijdara sala 1999 an Dilbirîn rastî bûyereke hat û çûyê hat ku di encamê de bi giranî birîndar bû û jiyana xwe jî dest da û roja din di merasîmeke berfireh de li zêdê xwe li gundê Dêrsiwanê bi xakê hat spartin û 43 sal ji jiyana xwe pêçandin û li pişt xwe hunereke zengîn bi çîrok, serpêhatî û hezkirina welat û hûrguliyên jiyana Kurdan bi giştî û ya devera Efrînê bi taybetî hiştin. Ez kar kirim.